Li Sûriyê ji ber rewşa giştî nexwasin piştî destpêkirina şoreşa Sûriya sala 2011 bi destxistina belgenameyên kesayetî di nav de pasport jî gelekî aloz bû. Ji ber tirsagirtinê ji aliyê rejîmê ve gelek welatî nediçûne dezgehên rejîmê ji bo wergirtina belgenameyên xwe. Li derveyê Sûriyê jî ew kêşe di asteke bilindtir de ye ku ji bo wergirtina pasportê yan nûkirina wê bêhtir $1000 Emerîkî pêwîst e. Li gorî malpera derec ku li Tirkiyê $1400 Emerîkî teklîfeya derxistin yan nûkirina pasporta Sûriyê ye ku bi şêweyî fermî ji bo pasporta Sûriyê ya bi lez tenê $725 Emerîkî pêwîstin. Lê simsarên rejîmê $400 tenê ji bo standina dorekê di qonselxaneyê de werdigirin. Herwiha $200 ji bo teklîfeyên veguhestin û neştecîbûnê jî pêwîstin. Wate her pasportek $1400 Emerîkî teklîfe dibe. Li gorî amaran ragihandî ku salana derdora milyonek pasportên Sûrî ji aliyê rejîma Esed ve têne derxistin û salana derdora $500 milyon Emerîkî weke dahat dikeve destê rejîmê de.